Belê temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem nivîskar Mişal Osman. Birêz Mişal dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Ji kêşeya avê em ê dest pê bikin. Sedem çi ne ku heta niha pirsgirêka avê li bajarê Hesekê çareser nebûye? Dem baş, dem baş. Kekê min sedem, sedem gelek car ez dibêjim sedem ji ber ku çavkaniya avê ji serê kaniyê yê tu tu çareserî jêr nabe. Yanî her car û her car soz didin vay wê avê berdin ev di sê roj yanî milet li ser hêviya jiyana xwe derbas dike. Îro yê bê wê sib bê û gihaştiye Teltemir û Teltemir derbas kiriye û hindik ma bigihê ew meheta a a tesfiye a Ezîziyê bi Xwedê tu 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 hêvî tê tune yê. Sedemê wê bêguman berî berî ana me anîn ziman sedemê wê Divê divê li hember li hember a elok çareserîk bibe û û bi lez yanî milet gihaştine astekê nema karin ava vexwarinê bi dest bixin bi rastî yanî. Belê. Ji bilî avê yanî bêhtir çi krîz niha li holê heye birêz Mişal? Walla bêtir em em miletê rojhilat bêtir yanî karê rojane a herî sereke di jiyanê de bi xwarina çay yanî ev şekir yanî bi carkê bi carkê ji holê hatî rahiştin. Şekir yanî li gor li gor me pirsî dibêjin bûyî bi sicil tîcarî ev ê bazirgan dere wan kaxezê xwe dide wan heta gidora wî tê 10 kîsa didênê bi 525 dolara tona wê. Belê. Hemwelatî jî derin bi 2000 dikirin xwezî hebe jî ew jî tune ye. Belê. Baş e bi nerîna te de mebest û armanca afirandin û çêkirina van kêşeyan li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Yanî bi berdewamî pirsgirêk hene. Av e, elektrîk e, nebûna pêdiviyên rojane ye. Mebest û armanc jê çi ye gelo? Kekê min gelek ev pêdiviyê jiyanê ev ê êg me anîn ziman ji bilî wan jî wekû wekû şîr şîrê ê ê zarok e yanî wekû danûstendina min bi ev seydeliya re Dibe walla ji ber ku buhayê wê geh bilind dibe geh dadikeve Ev mol, supermarket ew bi bi kamyonê herî mezin dadixin. Wek ev şîrê ê Frans bi 15,000 wereqê Sûrî yê. Ev ê nan bi bi 11 hezarayî, ev kîkoz bi 13 hezarayî. Em em nizanin yanî hemwelatî wê wê di ber çir bigihê em nema zanin. Yanî ana tu wekû wekû lêkolînekî çêkê û wek hevpeyvîna tu dakeve kolana yanî tu kî bibînî bes hema sînor. Baş e ev ev krîz çawa bandor li ser jiyana xelkê kiriye birêz Mişal? Eger wiha berdewam be yanî derencam wê çi bin? Qurban ma ne va eşter pê tên yanî tu kî dibînî dibê bes hema sînor vebe kesek li vir namîne. Encamê wê ev bi yanî. Belê. Gelek spas ji bo nivîskar Mişal Osman ji bajarê Hesekê tu mêvanê bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.